Roja 8ê Adarê li hemû jinên cîhanê pîroz û bimbarek be, li hefsiyê zindana bimbarek be, li Serok Apo bimbarek be. Îro roj em weke jin li her derê, li her welatî, li her qadan ciyê her jinekê hatî girtin, çawa dawa mafê xwe dike, dawa heqê xwe dike. Weke jin îro di ciyê siyasî de, di ciyê diplomasî de, di her derê de cî bi jinê ve pir ev jin xwe pêv hatî girêdan. Jin asta wek dibê astek herî bilind îro dimeşîne li ser riyê erdê. Ji bo vê yekê jî heger çiqas em behsa jinê bikin, jin di van çend salê ev şoreş dest pê hat kirin, şoreşa jinê da ser milê xwe, DAIŞ ji bo vê yekê li vê derê hat şikenandin. Ji bo vê yekê jî DAIŞ çiqas êrîşê kir û êrîşê hovane çiqas hat kirin jî bi ser neket. Dema îro jin di nav saziya de, di nav çi warê akademiya de, di warê siyasî de ciyê xwe digire, ji bo vê yekê dijminê ê îja êk dibê bi şiklekî dinê ketî nav civakê û dixwaze wê rola jinê bişkîne, dixwaze wê fikra jinê bişkîne, bitirsîne. Ji bo vê yekê jin jî gihaştî wê asta herî bilind ku fikra wê mezin bûye, fikra wê ji tiştê koletî, ji tiştê tirsandî ginima tê qebûl jî dike, dixwaze îdinkê siyaseta ku li ser serê wê tê meşandin jî vê siyasetê vala derxe. Ji bo ji her jinekê jî îro ji her cihekî jî em bala xwe didênê di nav kar û xebatê xwe de yê, di nav liv û tevgerê de yê wek jina mafekî dixwaze bi destê xwe xê, dixwaze îdinkê azadiya welatê xwe çêke, dixwaze îdinkê azadiya civaka xwe çêke. Ji bo vê yekê êrîşê dijmin li ser jinê pir bûyî û dixwaze wê bi her hawî bi kuştin bide, wê bi tinebûnê bide xuyakirin, dixwaze tim dîsê eynê zilma 5000 sal dîsê derxe ji bo jinê lê jin nema ew zihniyeta ku desthilatdarî li ser serê wê bi dîsê gitin bi raya zilam bi ya destê dijmin de bê nema qebûl dike. Ji bo vê yekê îro em bala xwe didênê li cîhanê jî li welatê dinyayê tev de jî jin di nav her hereketê de yê jin di nav her karî jî di nerînê xwe de di biryarê xwe de di dawan mafê xwe dike. Di asta herî xurt îro yekbûna jinên Kurd, Ereb, Siryan çi Siryanî di her hawî de cî hatî girtin û yekbûna wan çêbûyî û em dên telahim çêbûyî ji bo vî hawî ev dijminê ku îro tên vê derê ev dewletê îro li ser vê vê civakê disekinin dimînin acizbûna wan çêdibe çawa tên navê civakê civak tev dibû yek. Ev jî tim bi îrada jinê yê, bi fikra jinê yê, bi hezkirina jinê yê, bi axa xwe girêdayî. Ji bo vî hawî nikarin ev 11 sal bû nikarin vê şoreşê hilweşînin ya jî ji hevdu bixin. Ji bo vê yekê jî çiqa wifûdê tên wifûdê derin jî dimînin ecêma yanî îro fikrek li vê der tê meşandin, hevgirtinek heye îro hezkirinek di nav civakê de heye. Ev jî em dên hezkirina jinê yê di di civakê hezkirina her dayikekê yê bi axa xwe girêdayî, hezkirina welat gi kes destê wan ji welatê wan nabe. Ji bo vê yekê îro ev fikra ku hat danîn, fikra ku yekîtiya me jî wek jin hînê em xurtir bikin, hînê jî em mestir bikin. Dijmin ji xwe wê vala derkeve. Em dîsê jî dibêjin cejna 8ê Adarê li hemû jinên cîhanê pîroz û bimbarek be û jin jiyan azadî û em ê bi ser kevin jî.